Ji dema ku operasyona hêzên YPG'ê li Çiyayê Ebdilezîz dest pê kir û şer û pevçûnên giran di navbera YPG û DAIŞ'ê de li gundewarên Başûr û Rojavayê Hesekê rû da. Di encamê de valahî ji kesên sivîl çêbû. Lê niha welatiyên wê deverê vedigerin gund û malên xwe. Kamîreya Orient News derbasî gelek gundan bû û rewşa welatiyên Ereb ji nêz ve şopand. Tehecerna û hela ricana û bi hîmayet wehdet. Em ji gundên xwe koçber bûn. Dema ku DAIŞ derbasî herêma me bû, ji ber şer û pevçûnan û bikaranîna çekên giran em ji malên xwe derketin. Û niha piştî ku YPG herêma me kontrol kir. Welatiyên Ereb li gundewarên Çiyayê Ebdilezîz nerazîbûna xwe ji DAIŞ'ê dan xuyakirin. Bi taybet keç û jin, ew jî ji ber astengiyên ku li pêş wan dihatin danîn. Ew neçar bûn ku ji malên xwe dernekevin. قبل وقتين كانوا مداعشين ما نقدر نطلع نلبس. Dema ku DAIŞ li gundên me bû, gelek ziyan digihandin me. Yek ji van astangiyan qedexe bû ku jin ji malê xwe derkeve. Lê niha em serbest in di jiyana xwe de. يعني صرنا عادي نمشي براحتنا. Welatiyên ku li gundên Rojavayê Hesekê rastî zordariya rêxistina DAIŞ'ê dihatin, ji Orient News re diyar kirin ku cudahiyeke mezin di navbera demên berê û niha de heye. Ji ber niha ew bi azadî jiyana xwe berdewam dikin. الحمدلله من جتنا حماية الشعب حافظت علينا وشفنا. Dema ku hêzên YPG'ê gundên me kontrol kirin, aramî vegeriya herêma me. Her wiha azadiya ku ji jin û zarokên me hatibû stendin, me bi dest xist. والحمدلله عايشين بسلام. Bi dehan gund li Başûr û Rojavayê Hesekê ji encama êrîşên DAIŞ'ê vala bûn. Lê piştî kontrolkirina hêzên YPG'ê li seranserî Çiyayê Ebdilezîz, welatiyên Ereb li gund û malên xwe vedigerin. Human Cezîrî Orient News, Gundewarên Hesekê.